میوان ما نویسکار و روزنامه‌وان حواله ما مامسته فهیم الشیخ الاستودیوی آمده تگلکی بخیراتی برنامه ما مامسته. زور سپاس. بله بگمان دوی ساله ده گلک تشت قومین گلک به هزاران نابیم صداجی به هزاران جی لیت خوازم برنامه ما ایرو دوسا خالن هری گرنگ بویرن هری گرنگ هم لسر آستا باکوره کردستانی آستا ترکیه تشتی قومین با تماشاوان ما بارو بکی کرم کی. زور سپاس. اجباری که دست به برنامه بکم روزا داوی یا سال 2022 جنها و سر سالا همو Kurdu Kurdistaniyan ve dosti Kurdu Kurdistaniyan piroz dikim. Brastici sala 2022 ji alî têkoşînê ve jî ji alî destkeftiyan ve jî salekî gelek girîng bû. Bu yerên mezin qewmîn li Bakurê Kurdistanê jî li cîhanê jî û her wiha li Tirkiyê jî bi rastî meriv dikare belkî bi saetan li ser wan biaxive. Le sala 2022 de bi qenaata min ji alî Kurda ve bi taybet ji alî Kurdên Bakurê Kurdistanê ve ya herî mezin bêguman berxwedana gerîlayên Kurd li Zap, Avaşîn û Metînayê bû. Çima vê tişta dibêjim? Çünkü Devleta Tirk bi taybet piştî sala 2018 zextekî mezin danî ser Kurda. Ser Kurdên beşên din jî û her wiha ser Avaşîn, Metîna û Zapê jî. Çima? Çünkü hatta vê demê bi hêsanî çekên kimyevî bi kar nedaniye lê sala 2018 pê ve êdî berê çekên kimyevî jî bi kar anî lê îsal di meha Nîsanê de bi awayekî tund êrişekî mezin ser bi Başûrê Kurdistanê anî ser bi qadên medyayê anî. Çima? Çünkü planekî sala 2014 de çêkiribûn dixwestin îsal vê plana pêk bînin. Çawa yani çarda û îsal mamste 2014 de belê rast ji bo temaşevan jî baş fam bikin. 2014 de dezgeha emnahî ya dewletê wek planekî plana çokdanî lê çêkiribû. 2015 de şer da dest pêkirin bi rengekî pêvajoya çareserî qedand mase hilweşan û ser de jî şerekî tund li dijî Kurda dest pêkir. Fakat hatta 2018 ew tiştên ku hêvî dikir bi ser deket. Çima? Gelek qetliyam çêbûn. Yani li jerzemînan însanan bi saxî şewitandin. Bi dest nexistin. Berxwedanekî mezin jî li Başûrê Kurdistanê li qadên medyayê hebû, qadên parastan medyayê hebû. Li wir jî îja ew berxwedan zexta xwe li hemû berxwedanên din jî dikir. Ji ber wê yekî bi çekên kimyevî êrîşan dest pêkirin. Lê 2022 de êrîş bi awayê çekên kimyevî jî, bi awayê çekên qedexekirî jî gelek zêde bû. Bi taybet ji meha Nîsanê ve ku heta niha jî didome ew êrîş gelek zêde bû. Dûr de plan ew bû ku îsal ew plana çokdanînê pêk bînin, plana 2014 pêk bînin û ji binî ve tevgera Kurd hilweşînin, têkoşîna gelê Kurd hilweşînin. Ew ji bo wan jî girîng bû û ji bo milletê Kurd jî girîng bû. Di vir de meriv dikare bêje çi fehm kir ji tevî mijara herî giring te behs kir êrîş û berxwedana gerîlayan te ji vê êrîşê û vê berxwedanê çi fehm kir wek encam? Dewleta Tirk tiştê xwe pêk anîn ev berxwedan bi çi awayî karî bû ne ku em pesnê xwe bidin propagandayê xwe bikin bi çi awayî karî bû van planan têk bibe? Ya herî mühim ev e. Devleta Tirk bi taybet ev çil salên dumahiyê ders negirtiye bira temaşevan min biborînin ew ehmaqiya xwe ya çil salanê didomînin. Bi taybet piştî ku şerê çekdarî ya li Bakurê Kurdistanê dest pêkir. Çima dest pêkê di gava li Bakurê Kurdistanê şer dest pêkir hemûyan di rojnameyê xwe li çapemeniyê xwe li nizanim li civînan falan bêvan digotin evana çend çapulcînir yani çend
insanın behavene ve nabena çen roja da bıkadı. Ev çen roj bu çenme, ev çenme bu çen sal, ev çen sal hatta nuhacihat, icat tali dema Erdoğan'da bi taybet ku pişti Erdoğan dest bir şere çekdari kir, ev hemu vezirin vi. Bi bereve heman tişt kotun. Yani ev Süleyman Soylu, ev Hulusi Akar, her cari digot bi şeref u bi namus, hatta du mahavi yek kes demine. Şerefa hoji sundkhar. Şerefa türeş kod. İcat tişte balkeş. Yani derevin usad kirin ku, ev hoji bavar net kirin, lemit khastı millet bavar. Tişte balkeş. Çende hani Süleyman Soylu jibo şaredariya İstanbul'e le persinek dades bekirin. Qaşo le şaredariya İstanbul'e takriben 1500 PKK'yi here. Usad beje. Sağ şaredariye. Evet, tenil şaredariya İstanbul'e. Ya da çende hani got ku 106 kesbane. Bir sal şkov jit kadın. Yani icat 106 kesbane hatta nuha hecmar dedin dibejin ku me 4000 jwab kuşti. İcat yani evya tabi plana vanjı dedi berçaf. Çima ev khostum birasti viya pek bilim. Fakat 2022'da yani etkarım bejim çil salı vi şeridi şopilim berkhudana heri mezin ya behem pa isal çebu. Dışarıdan gelek zorda. Gelek zorda. Ev bu yerek bu. Leser asla HDP mamusta. Asla tiştaku dinava salede şu az xazım destura tabi careketin binin bira temaşavan neja bernamama taybet emi panorama sala 2022 andaj her çar parçeyin Kurdistanê em hewl bidin balê bikşin ser bu yerên herî girin dibaşayekê de mamoste Fehîm Şêx xwe li stüdyo amade piştî wê jî hevalêmeyê rojnamevan lêkolîner Kakşar ji bo Rojhilat û Îranê her wiha Karzan Elî Osman hevalêmeyê rojnamevan ji bo Başûrê Kurdistanê û Iraqê wê tevlî bernamaya me bibe ji bo Rojava jî em ê hewl bidin xwe bigihînin Rojava da ku hevalêmeyê rojnamevan tevlî bibin derbarê agahiyên sala 2022 de ji me re ragihînin. Belê mamoste HDP di sala 2022 de pêvajoyeke çawa derbas kir. Kî çi dibêje çawa dirxîne bira bidirxîne lê feqet rastiyekê ye. Hemû berxudan hevû temam dikin. Hemû berxudan. Yani ew berxudana ku gava din me qal kir me gol Başûrê Kurdistanê gerîlayên Kurd, şervanên Kurd berxudanekî bêhem padan ew berxudan bandora xwe li Bakurê Kurdistanê jî li Tirkiye jî kir. Ev ya bi rengekî HDP temam kir, berxudana HDP jî bi rengekî wan temam kir. Yani çünkü tu berxudan nikarî ji hev veqetînê. Çünkü ew êrişên ku dewleta Tirk di qada leşkerî de ser bi Kurda ve daniya heman tişt qada siyasî de jî bi ser insanan daniya. Yani sala 2022 de plana herî mezin ya devletê yek jiwan jî ew bû ku dawî li qada siyasî bîne. Çi êrişnema pêkanîn, çi êrişnema pêkanîn. Yani serî hatta îro parlamenter girtin, hemû endamên partiyê girtin, rêveberên partiyê girtin, avêtin zîndana bi salan cezadan. Du roj berê yani yazda rêveberên Stenbolê hemû jî rêveberên naskirî hinek ji wan 6 sal, hinek ji wan 12 sal cezayan dan wan. İja vana hemû tînî berçavan lê dîsa jî tu lê nerî sala pêşî sala 2022 diya di fermiyetê de wek sala hilbijartinê tê xuya kirin lê di hemû anketan de tu lê nerî hende êrişî hene lê ber bi jor ve diçe. Yani rêjeya dengên HDP ber bi jor ve diçe. Ev jî bi me nîşan dide ku bi rastî bandora berxudanê li siyaseta HDP kiriye yek ya duyemîn jî sala 2022 de siyaseta ittifaqê ya HDP. Siyaseta ittifaqê ya HDP bi rengekî serket. Çima ew siyaseta ittifaqê behsa çitkî. Çünkü ittifaka demokratik ji mecveyê de heta xaftin. Lê sala 2022 de pengavek dan dest pê kirin.
bloka kedu aştı ilan kirin. Gel partiyen din yen Türkiye'ye. Behevre hatın bahev o bloka kedu aştı, kedu azadiye ilan kirin ku pek ve evet ev bigerin ne tane jibohel bijartire. Yani ne blokaki jibohel bijartire pek. Tane jibohel bijartire. Haf parti. Aliki strateji. Haf parti hatın bahev. Let vak kebası jiberir dikarı çibece ittifaka Kürdistan'ı derengma. Yani xabaten vidudomu fakat vaka embejin ev partiyen Türkiye'ye kuhatna bahev ilan kirin o duvi varide haf parti gotun ku eme de her kadide opozisyona Türkiye ki CHP o na opozisyona çepu sosyalisten Türkiye'de kımçko ev bloke ku haf parti ku bevre bloka xudanin da vanda şxeyni HDP partiyenden yen Türkiye'ne pek ve haf parti u rexstanın nave xoji bloka emek u azadiye kedu azadiye eviyaji ben dişanda ku yani hindeci eriş servan hebu ev disaji berbi peş ve çün u xu qavi kirin hatta kijan asekarın Nerede de kurtu bin de sala peşamede. Ja tabii got ya kemasi kiji ittifaka Bakuriye Kürdistan'ı bul. Bakuriye Kürdistan'ı ittifaka partiye ya ittifaka Kürdistan'ı heye. Lej bu kurt kirin avi gavan kostun bavejin. Düğü var idi xabat evandı dobu. Le he nahatiye encame. İşte kutu kostun pek nahatiye. Pek nahatiye hatta no. Yani heviyame evaku de sala 2020 diyandı pek var. Siyandı. Bistus siyandı bu böyle. Pek var. Eviyacı bir ben nişan de ku İsal de siyasete de Kürtli Bakuriye Kürdistan'ı lehember hinde zaktu zor zulmeci xul serpiya girtin tenel serpiya ne girtin her vaha xu qada sivil deji qavi kirin Kürt kirin. De kongre deji diyar buna usama olsa. Beguman. Yani kongre geçti berde kongre İstanbul edeci te derzi babetana netket ardı. Netket netene ev mesela de hemu çalak yandı. Yadınci mesela ku biyamın evci gelek giring bu yani bu nişaneye berxudana gelek giring bu benim bir akı hinde salı devem kabul bikin yani hıntiş de kada sivil ya siyaset ede hinde bir hesani ne dağıt kotun. Mesela insan bu avaya ki rahat hesa de siyasete de bahsa PKK yani bahsa biraz öcalan net kirin. Fakat birinin bir akı ev meşa diji tecrite ya Slopya'yı. Cara avul hemu deru dore Slopya'yı girtin le insan her dere meşyan be hazaran insan meşyan Slopya'yı olur hem berxudana zap avaşinu metinayı parastın hem buna PKK brengeki parastın o hem ji xaditil brez öcalan kirin. Evya edi bime nişan de ku yani zext çıkas mezin jibi insan dikarın hesteyn xu berxudan axu ve birin zıba. Beli. Te salanı rojnamavaniyet ki mamuste dehe salanı یک جبویرین کود سالا شو برشی او ایریش هبون او ایریش هیچ نراوستیان لهمبری روزنامه‌وان و چاپمانیا کرد لیدی سجی گرتنا روزنامه‌وانین کرد ایریشین لسر چاپمانیا کرد و جی مهر خال سالا 2022 دان ل باکوری کردستان Türkiye. Beguman yani az xudbare bikim ama mecbur dibînim çarda. Yani mgot ya hemu gredayı hevin. Biraz tijî li her qadê de berxudan heye li hinde jî erişen tunde. Ev jî yek jwan qadan jî qada çapameniye. Bu çapameniye de bi taybet rojnamegerên Kurd bi her awayê tûşî erişen devleta Tirkatın. Bi her awayê. Yani xebat evan hatın asten kirin. Ev têr nekir sibê zû avetin ser malawan talan kirin her tiştê wan bingoyê ev kirin û ser de jî wan girtin avetin zindanê mesela evê dumahiye tenê bêjim 16 hevalên me yên rojnameger ev 6 meh zêdetir e te hepsê de ne Mahkeme jî tene ne? He hatta ha yek iddianame ji bo nehatiye amade kirin. O beriya wî jî hevalên me hatibûn zindanî kirin.
بریا وی جوالین مدیسه هاتبون زندانی کرن او جی حتی نها زندان edene nahatını berdan o lepirsiyle van hemmuji ser endametiya PKK'ye tekirin fakat de iddianame ku hatını hazır kirin yani ev tişten ku şu an tepirsinci ten ev nüçeyin ku ev çekirine. Yani insan ek işkence ditiye Vikirne nüçe, jered bejin ku Armanca teçiye tecboçu ve tişta kiriye nüçe. Ya işkence diji insanetiye. Yani ilciye ki işkence hebe jibo rojnamevane ki xodinabuz ev bu yere heri giringi. Yani dve vi bike. Yani ne hakiye ki hebe, yani ledane ki hebe. Yani em bejin bağvaya ki diji kiriyaren krejiya devleti tişten ku lazıme gel pe agadar mı be hebe rojnamevan vi kariydi ki fakat evet beje Armanca teçi Armanca çiye devlet dvevan tiştana ne ki jber ve ki hatırı girtini ve hatırı zindani kirit. Bel. Gelek xal hene ma mustajber ku xtamacı hediye wsa berbda vakt heyna. اتخوازم لسر آستا شخام بحثا بویرن خمگین داویا سالی دا پاریسی بکن او دوفره روشا اپوزیسیونا ترکیه جبلی بلوکا کو هدف آوا کریه CHP و 5 parti bu ne? Tabii CHP 6 eri. او yani او جی تشتك بود سال 2022 ev enî nerinate de yani dema pêşte ve karibê çi bike. Beriya yek tiştek bejim. Müsaade biki yani sala 2022 anı hemû qadan pevejmart le divêm nehaqîk nekin. Birastî jî berxudana jinan bi taybet li Bakurê Kurdistanê û dirûşma jin jiyan azadî mora xul tekoşîna Bakurê Kurdistanê jî da birastî jî di wî warî de bi taybet piştî 8 adarê sala 2022 û vir ve berxudanekî bêhempa di wî qadî de jî hate meşandin. Ew tiştek ku tu dibêjî opozisyona ku serkeşiya wî CHP dike birastî jî hê jî hatin çûyîn navê wan de heye. Fakat tiştekî din heye ew opozisyon ku hatina wana bahev Erdoğan jî ditirsîne. Erdoğan ji ber wê yekê ku ji bo vê opozisyonê hilweşîne hemû kar û xebatê xwe domîne. Fakat tiştekî din jê ev opozisyon jî zane, Erdoğan jî zane, hemû aliyên Tirkiye jî zane ku ku kilîte di vî warî de siyaseta Tirkiye'de kilîte HDP ne? Ya bi taybet siyaseta Kurd e. Ji bo wê yekê jî mesela hewl didin ku siyaseta Kurd bi rengekî bikişînin baxwe. Divir de tiştek nayê famkirin Muslim. Yani tê famkirin nayê famkirin jî. Yani rastî jî yani ne ku propaganda helwesta Kurda siyaseta HDP ve mehra xwelêx yani ew mîzînê wê ew bike. Ma ev aliyên ku dixwazin serkevin hilbijartina de ma fehm nakin ji bo ku HDP bînin aliyê xwe gerek bêtir xwedî li HDP derkevin mafê gelê Kurd pêk bînin daxwazên HDP pêk bînin êrîş mesela AKP MHP êrîşî HDP dike HDP dakeve bloka wa de. Ji bo wî lazim em mesela 2015 fehm bikin. Yani kilit li wir de 2015 siyasetteki devleti heye. Yani devlet ser red inkar û asimilasyonê hatiye pêkanîn. Yani hebûna Kurda û mafê Kurda bi taybet li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê were qebûl kirin. Ew sistema Tirkiye ya damezrandirê hatiye pêkanîn ew ê hilweşe. Ji bo wê hewl didin. Yani ew jî çi ye 2015 de Kurd serketin cara yekem bawayekî gelek xurt di parlamentoyê de cî girtin û her wiha dan nîşandan ku bê Kurd hûn karin sistema xwe bi rê ve bin. Ji bo ku hûn sistema xwe rê ve bin divê hûn mafê Kurda qebûl bikin. Hilbijartinên Stenbolê jî pek ve êrîş anîn ser Kurda. Yani em bêjin sala 2015 ne tane serê xwe AKP û MHP êrîş anîn ser Kurda. Ew ên ku niha opozisyonin ew jî piştgirî da. Yani Selahattin Demirtaş
piştî ku ew destlênedana parlamenteran rakirin ku CHP jî piştgiriya wê yekê kir hate zîndanî kirin. Ne tenê ew hemû rayedarên HDP'ye Figen Yüksekdağ jî û Yedin jî 16 parlamenter ve parlamenter wê de bê hatin zîndanî kirin. Îja niha jî hinde zext û zulm ser siyaseta HDP ser Kurda hate kirin. Dîsa jî ew hestên xwe pêk nanîn. Niha naxwazin Kurd di siyasetê de bi taybet biriya HDP rolekî xurttir bilîzin. Çima eger ew rola xurttir bilîzin ew tiştên ku 2015 de pêk hat carekî din wê pêk were û ew mecbûrê bibînin ku sîstema xwe bi gor hebûna Kurdan ji nû ve saz bikin. Naxwazin vê tiştê bikin. Yani ji bo wê yekê mesela hem aliyê iktidarê hem aliyê opozisyonê li hember HDP bi mesafe ne. Li hember siyaseta Kurd bi mesafe ne. Naxwazin ew rastiya bibînin gor wê yekê tev bigerin. Îja divir de lazim e bigorin. Eger negorin evê jê zarar bibînin ku heta niha jî zarar dîtin. Bêguman Kurd jî zarar dîtin, Tevgera Demokratîk jî zarar dîtin. Fakat zararê zêdetir evê bibînin. Çünkü Belê mamoste di 2022 de Tirkiye û cîhan çap têkiliyên Tirkiye û cîhanê yani du alî va beriv dikare binirxîne. Yek ji alî tekliyên devletî ve yek ji alî tekliyên civakî ve. Bi rastî gava alî tekliyên civakî ve dinirxînê hem li Avrupayê hem li rojhilata navîn bi taybet bi dewletên gelên Arab re û gelên diniyên rojhilata navîn re şikestinekî mezin jilayê Tirkiye ve çêbû. Gelek hewildan jî kirin. Gelek hewildan kirin ama êdî wek berê bawerî nadin gelên cîhanê. Yani merv dikarî bêje beriya 2015 Erdogan wek rêberê Ereba jî hate dîtin. Yani Ereb baweriyekî mezin pêdaniya. Li Xezayê navê nîvê zarokan kirine Erdogan. Niha jî poşmanim ved gerîn. Niha jî poşman bûne. İca cihanê jî wisa bû. Yani bi rengekî çünkü berê xwe da bû Ewropayê Tirkiye dixwast bi rengekî bêjin bigorîne bi awayekî demokratîk têkiliyan xurt bike ama piştî 2015'dan berê ve lê 2022 de bi taybet piştî şerê Ukraynayê temamî rengî guherî. İca ji alî gel ve. Fakat ji alî devletan ve mixabin ew sîstema berjewendî parêz ya devletî hêjî wî bi rengekî digire. Tevî hemî hewildanê niha jî mamoste mesela teklî niha bi cîhana Arab re bi taybetî du welatên ne bêjin serkêşin Misir û Suudiyê ne tevî hemî hewildanan û hewî çi dibê hûn dibêjin tawîzan jî hemî navendên Xwan Müslîmîn, televizyonên wa hemî girtinin hal Tirkiye. Hemî belkî ben piraniya tiştê zanim girtine jî. Lê dîsa jî ew tişta ku Tirkiye ji Saudiyê û Misrê dixwest Erdogan dixwest ku pêk were wek berê têkiliyên berê pêk nehat. Erdogan gelek tişta dike, gelek hewildanên wî hene. Yani ya dumahî jî dawiya vê salê diçe bû. Yani 28 vê mehê de Hulusi Akar û Alî Memdû erê xwe ew yek mijara me jî mijara Rojavayê bi taybet meriv dikare belkî di wê beşê de baxwe ama fakat li alîkî ve jî Bakur jî Tirkiye jî alaqedar dike. Çima Tirkiye çerx dike. Erdogan di wî warî de enbiya jî bêjin yani her çi qas jî tamam Erdogan dijbere, Erdogan dijminatiye gelê Kurdik ama Erdogan da hin waran da çerxkirin de jî zîrek e. Mesela zîrekiya xwe li hember Sîsî nîşan da. Ne wisa? Deqeyekî de yani beriya wî heta bi Sîsî re hevdîtin nekiribû. Sîsî dijmin bû ew îşaretekî Rabiayê derxistî bû. Nabêna yek saatekî de îşareta Rabiya qedexe kir. Kesekî dî netkir bû wê îşaretê bike yani çar tiliyê xwe daniyan ba ev yani ba awayekî wê îşareta dikirin. Xeynî Sîsî ne? Li gel Suudî jî mesela ew rojnamevanê ku Qaşiqçî û nizanim êdin li gel Qatarê jî.
neteri mesela Suudi ev Katar'ı, Ürdün'ü, hemiyan jî bi vî rengî yek saniye de çak dikid. İşte ev jî ev tiştê ku me gavka dingo siyaseta berjewendî Parêz ya devletan dikevir olê ama Erdoğan bu xwe neteri parasta devletê jî. Erdoğan bu xwe ji van dixwaze sûd werbigire û carekî din rejima xwe xurt bike, desthilatdariya xwe xurt bike, xwe li ser piya bigire. Belê. Tirkiye û Sûrî. Tevî ku Tirkiye xwe kir bû bavê şoreşa yan jî ev vê tevlheviya li Sûrî hemî navend û nûnerên opozisyona Sûriyê li Tirkiye, li Stenbolê, li Enqereyê bi cî bûne û niha hêdî ji xweberê jî difirotin. Ji Seydnaya û derdora Şamê û Helebê û her ev deverên ku firotin rejîmê bigire heta roja îro heta agiha asta îdî awayekî pir eşkere ew hevdîtina ku te behs kir Hulusi Akar û Hakan Fidan jî texmîn dikim hazir bû li Moskoyê bi rayedarên rejîma Sûriyê de pêk anîn. Ev jî yek ji bûyerên ecêb û mamoste ne? Bi rastî. Yani bi rastî ev opozisyona niha ku wisa bi salan e pişta xwedaya Tirkiye û taybetî jî hin Kurdên me yî ez bibûr ez ê bêjim yani xwefiroş yani gihaya astekê ku îdî merov mecbûr e wê gotinê bêje. Ne mesela em bêjin li dijî rêveberiya xwe sere wê çi xwar e bêjin piştî wa hevdîtina? Yani li vir tiştekî divê em berî her tiştê vêya bêjin. Îro Sûriye bi awayekî giştî, di rewşekî gelek zor de ye, di rewşekî gelek zor de ye. Eger Sûriye bi milyonan insan koçber bûne, eger Sûriye bi milyonan insan jiyana xwe ji dest dane, eger Sûriye piraniya hilweşiya be sedî nod û pênc, sedî nod û neh berpirsiyarê vê yekê Erdoğan bixuye. Berpirsiyar Erdoğan'ı. Çima? Çünkü 2011 û pêve çek û cebilxane û nizanim tiştên kuştinê nema hemiyan şant Sûriye. O yadin hemû çeteyên cîhanê kom kir û çeteyên Sûriye Sûriye bicî kir û yên nava Sûriye'de jî bi taybet bi riya destpêkê de birayên Müslüman û dûre jî dehan komên çete ew xwe çêkir bi taybet ew çeteyên Tirkmen bi navê Tirkmenan û ji xeynî wî jî gelek çeteyên ku ji der û dor hatibûn Daişî tê de li wan dera kedî kir û wana yek tiştek zanibûn însan kuştin hilweşandin. Îja piştî van tiştana kir yek armancekî hebû destpêkê de dixwest bibe desthilatdarê hemû Ereban lê piştî ku ew ji destê çû û Kurd kesên ku Kurda tiştek de hespand derketin holê û ji nişkava rêveberiya xwe îlan kirin, şoreşa xwe îlan kirin û li hember rêxistina herî xirapiya cîhanê li hember Daişê serketin. Îja ev jî destkeftiyên Kurda mezin kir, îja piştî jî xwest destkeftiyên Kurda hilweşîre. Wiya jî piştî ku pêk nehat îja ji bo desthilatdariya xwe rêyekî nû dicerbîne. Ew jî çi ye? Yek bi Sûriye re têkilî datîne, du vê tişta bi riya Rusyayê dike. Çünkü rastarast dikare. Opozisyon şor nabêjî eva ku pişta niha do tiştekî acêb do tiştekî gengeşîkî nû çend heval bi hev re me xeber da çêbû. Piştî ku Erdoğan hevdîtin li gel çi Erdoğan dibêjim Hulusi Akar û Hakan Fidan wan gel rayedarên Sûriye li Moskovayê rûniştin niha li heremên dagirkirî yên ji alî Tirkiye ve hatine dagirkirin ji alî çeteyan jî ji alî gelên nişteciyên heremê ve jî bertek tên nîşandan yani xwe pêşandan çêdibin tên ber ew dezgehên dagirkera li ber wan duruşman davêjin filan îja me got em ê li vir çi bêjin? Yani êku bertek nîşan didin gelên Sûriyene çetene çine fakat ev ya rastiyekî jiyanê ye. Yani ew çete bi piştgiriya dewleta Tirk bi çavlêgirtina dewletên navnetewî hatin li wan dera her cûre xerabî kirin. Bi taybet piştî dagirkirina Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê hemû tiştê wan ber rûyên cîhanê çêbû.
ev xufroşen ku te gavkadın bahs dikir evana mesela tiştê acebe ji bo Efrînê digotin ku li Efrînê her tiştê hesayê Kurd bira vegerin vira yani daxwaz dikirin ku Kurd bînin wira carekî din têxine bin bandora Erdoğan bin bandora çeteyên Erdoğan ku evana qenaeta min ne ser Kurd bûne li ser istihbarata devleta Türk xebatê xwe Türkiye û çete ew jî qebûl nekirin. Ew jî qebûl nekirin yani hinde teslimiyet nîşandan wî jî qebûl nekirin fakat piştî van tiştana êdî Tirkiye ku piştî Erdoğan berê xwe da Esad û berê xwe da carekî din ji bo ku dijî Kurda planên nû pêk bînin ew jî ketine davkirin û ha ji ber wê yekê dixwazin ji vê bandorê xelas bikin ama ev ya tabii belkî gotina dawî bibira di vîwarî de bi salayê me digot siyaseta ku Tirkiye dimeşîne ji bo pêşeroja Tirkiye jî xeter e îro ew xeterî derdikevin holê tu sed hezaran însan li wir çekdar kiriye evana vek çete, vek mafya, vek diz, vek talanker li wan de ra cî bûne ew ê vegerin te jî mümkün e ku siberoj veger wan jî. Pênc deqê me wana mamoste beşate em ê hewl bidin di bûyerên dawî bûyera Parîsê komkujiya ku divê dawiyê 23 mehê de çêbû sê tevkişerên Kurd jiyana xweşdestan û li ser astan avnetewî jî em hema yek bûyerê şerê Ukrayna Rûsyayê pir bi Kurd tîş keremater e bûyera Parîsê komkujiya Parîsê. Yani bu yere Paris'e xwe dibare kir. û sedema vê yekê jî siyaseta dewletane. Bi taybet helbesta Fransayê. Yani tiştê ku em zanin û tiştê ku li ber çava ye ev bûyerên ku ev kuştun û qetliamên ku li Parîsê çêbûne yên sala 2013 jî ên sala 2022 jî 23 kanunê de êrişkirin ji devleta Türk cudatir dine yani tiliya devleta Türk tê de heye wek mînak do balyozê Parîsê Fransayê yê Tirka yani bi rengekî wisa tweet avet ku ders goya dide Parîsê yani we pêşî van tiştana negirt ve van tiştana çêbû ji niha şûn de jî wê çêbe yani bi wisa nîşan da ku hatta ku pek geyl Fransa hebin û hûn jî li hemberî wan helwest negirin em ê van tiştana pêk bînin û Çavuşoğlu jî çendê hanê Wezîrê Derveyê Welatiyê Tirkiye jî heman tişt got yani evana bi me jî dide nîşandan ku rastarast tiliyên istihbarata devleta Türk di nav van bûyeran de heye fakat ev car tiştekî din jî derket holê Kurd bi hêrsekî gelek mezin rabûn serpiya. Bi rastî jî Kurd bi hêrsekî gelek mezin rabûn serpiya çinkî eşekî mezin bû ji bo Kurdan. Yani ew qewmê ku li Ewropayê tenê ji bo mafên xwe bi awayekî demokratîk her debî bi awayekî demokratîk derketini kolana heta niha em bêjin bêguman hin cara hin kemasî çêbûne belkî salên nodî nod sîya de nod çara nod pênca de hin bûyerên nexweşî çêbûne lê feqet 20-25 salên Dumayê li Ewropayê yek bûyerekî krîmînal û em bêjin xwepêşandanekî ku dijwarî tundî tu jî tê de hebe cî negirtibûn lê ev car bertek nîşandan çima dilê wan êşiya bû. Devleta Fransa jî dest pêk edib xwest pêşî li wan bigire fakat dûr e Fransa got bûyerekî girîng e dilê însanan hiştiye ji ber wê yekê jî em wanên ku bertek nîşan didin fam dikin em fam dikin li hember wê jî heta ezrê xwe jî xwestin yani ezrê xwe jî xwestin fakat ew provokasyon çêbû dîsa dikaribûn pêşî provokasyonu bigirin hat tiştê li wir bal kişan hestên wan bû yani eşya bûn eşya bûn îca divir de tabî tiştê mühim e ve divê ev car bêçareser kirin yani nikarin bêjne ku bûyerekî adliyê na wisa nabe çünkü eger dawî li vîya neynin ve devleta Tirk karê xwe bidomînin
دقیقا ماموسته یعنی چینا به سر اصلا نفرن تویجی همه شر اوکراین و روسیا جهان بر بکوه بر دقیقاش کرم. Yani beguman bandora xul tevay cihanê danîl bandora xul Kurdistanê jî danî yani em bêjin tevgera Kurd ji demekî dirêj ve behsa şerê siyemîn ya cihanê dikir ama ew di nav roşlata navîn de diba ew tiştên ku roşlata navîn jî diqewmin ji bo cihanê jî hinde mühim nene ji xwe wisa dihesbînin ku insanên roşlata navîn ji bo kuştinê hatine vê cihanê fakat piştî ku mesele hat Ukraynayê êdî ew rastarast derxist holê ama ev ya nişka wa ji holê ranabe yani bu yerekî gelek giringî wê mora xul sala 2023 jî bide çünkü her kul ser Rusya tundi û tu jî yan ji bi rengekî zext mezin dibe Rusya jî devletekî desthilatdar ya cihanê devletekî mezin ya cihanê ew jî tehdîdên xwe bikartî yani Putin behsa şerê nükleer dike bi awayekî eşkere û vekirî. Tabii ev ya ji bo pêşerojê xeterekî mezin e ama dûr de nayê maneyê ku em bêjne êrîşa Rusya ya Putin ser bi Ukraynayê heqe ew ne êrişekî heqe bi rastî jî êrişekî dagirkeriyê lê feqet divê em vêya jî bizanibin êrişên bi vî rengî li her derê cîhanê diqewmin divê miroveyetî li hember vana bi yek helwest bin bi rastî jî ji bo ku ew ser nekevin bi her away têkoşina xwe bidobînin. Gelek spas Mustafa Yemişit me hewlda bitere ama bi Kurtî bejî ne bi Kurtî bû bu yerin sala 2022 hem li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye beşek jî cîhanê were ji bo temaşvanê xwe parve bikin ji niha ve em ji roja dawiye em ser sala we pîroz dikin em hêvî dikin ku sala 2023 bi rastî jî di hemî waran de bibe sala serkeftina gelê Kurd